Bi dehan navend û vekolînên zanistî li Iraqê ji bajar û bajarokan ji paytexta wê ya Bexdayê hatine dariştin û ê hatine danan. Bi dehan şareza û pispor di nava van navend û senteran de hatin û çûnê dikin vekolînan encam didin heta ku bi kontrolkirina dahatan heta di xercatan derdikevî di nêvbera du kevanan de bûdceyeke standard zanistî bo vî welatî darêjin, vî welatî bi kargêrî bikin, bi aborî bikin, geşepêdanên aborî jî li ser erdî bikene ketwar. Bûdceyên Iraqê ji 2003 heta 2018 hatine darêjtin. Behra Başûrê Kurdistanê tê de hatibû diyarkirin mawê sê salan zêdetir e dijayetiyeke aşkira li ser erdî Li ser laperên bûdceyê bi dijî aborê Başûrê Kurdistanê tête encamdan. Ev dezga û saziyên darêştinên yasayî, zanistî, aborî li Iraqê çawan dê şîkariya bûdceya Iraqê ya 2018 weke nimûne ken û berjewendî û mifa û mafên Başûrê Kurdistanê çawa di nav de hatine parastin yan çawa dijayetiya wê hatiye kirin? Em çi bikeyin weke Başûr? Heta ku vê qonaxa giran li ser aborê Başûrê Kurdistanê derbas bikeyn dê bernamê me yê vê heftiyê û tewer dê eve bin. Hevkêşa xwe dê vekeyn û dawiyê jî encaman dê ji hewe re aşkira keyn. Xêr bin bo bernamê abor ez im Bextiyarê Ebdulezîzî. Piştî şazdeya oktobera sala 2017 an dijatiya Iraqê li ser kedwar û li ser erdê Başûrê Kurdistanê ji dijatîkirineke aborî siyasî berê xwe da dijatîkirineke leşkerî jî. Gelek ji erdê Başûrê Kurdistanê dagîr kir. Li ser dijatîkirina xwe Iraq berdewam bû. Di bûdceya sala 2018 an ji da ku niha projeya se dihê texmînkirin ku gelek zorî û gelek mafxwarin hemberî Başûrê Kurdistanê bi xelk û desthilat û hikûmeta wê ve di nava projeya se a bûdceya Iraqa 2018 an de bihêne ber çav. Beriya ku em biçîne ser hejmaran, em ê di bernamê aboriyê vê hefteyê de bi hîratî li ser darêştina proje bûdceya Iraqê bi hejmar behs bikin ku dihê pêşbînîkirin di çend rojên bihê de bibîte yasa. Di rêya sosyal medyayê de gelek jimarên hîr li ser bûdceya Iraqê ya 2018 li ber destê me ne. Em dixwazin di vî bernameyê de zêdetir gengeşeyê bikeyn. Em ê ji vê dest pê kin. Berî em hîratiyan di nêv bûdceya Iraqê ya 2018 an de şîkar bikin, carê bûdce bi zanistên aborî çi ye û çawa tête darêştin û bo welatekî nimûne Iraq bûdce çi digeyînît? Projeyasa bûdceya Iraqê ya sala 2018 an li ser van hejmaran hatiye xemlandin. 108 trilyon dînar bûdceya giştî ya Iraqa Federal hatine xemlandin. Li ser bihayê 43.4 dolaran bo her bermîlekê petrolê ku divê rojane zêdeyî sê milyon û 800 hezar bermîlan Iraq bifiroşe heta ku bûdceya xwe pê girêntî bike. Dibe ev hejmara 108 trilyon dînare jî pê nehên girêntîkirin. Lê her çawa be heta ku bûdceya 2018 an pê bi rê bêxe. 80.4 trilyon dînar ji bûdceya giştî ya Iraqa Federal bo xerciyatên bikarxistinê hatine terxankirin. 27.6 trilyon dînar bo xerciyatên weberhênanê hatine terxankirin. 22.7 trilyon dînar kurtanîn di bûdceya giştî ya Iraqa Federal de hene. Anku eger Iraq petrolê jî bifiroşe ew nikare 108 trilyon dînaran di mawê êk sal de weke dahat li temama erdê Iraqê bi dest bêxît. Ji ber vê yekê kurtanîn di bûdceya 2018 an de gelek ya berçav e. 72.9 trilyon dînar dahatên naftî ne li Başûrê Kurdistanê û Iraqê bi giştî. 12.4 trilyon dînar ew dahatin yên ku ne petrolî, ji gumrk û alogoriya bazirganî û xercatên rêveberiyan û dahatên firokexaneyan û deriyên sinûrî û dahatên din heta ku bacan jî bi xwe vedigirît. Dibêjne van. Dahatên ne patrolî, 12.6 trilyon dînar budceya Herêma Kurdistanê pê hatiye derxistin, bêy ku xercatên siyadî ji van 12.6 trilyon dînaran bihêne derxistin. Anku eger xercatên siyadî jî jê hatin derxistin, ew ê 12.6 bi hejmarên gelekên mezin û metirsîdar ji budceya Herêma Kurdistanê di nava projeyasa budceya Iraqa Federal ya 2018 an de kêm bibin. Ev pêkhata projeyasa budceya Iraqê ye bi hejmar ka çi guhorîn bi ser de hatine ji binemayên budceyê. Niha em ê bipirsin, budce di zanistên aborî de ev hejmare ne weke budceya Iraqê yan budce ji çi pêk têt û çawan divê bihête dariştin? Helsengandina kawdanê salê yê darayiyê wê welat yan wê yeka aborî ye, ji layê dahat û xerciyata ve. Budce eksî budca xêzanê, xerciya li dîv dahata xêzan serfketin, budca hikmetan ya welatekî dahatî li dîv xerciya destnîşan diketin. Ji ber hindê jî di rêka budcê de Siyaseta darayî ya hikûmetê tê de darêtin ka çi li ber e biketin bo vê salê yan heta bo salê dibê cî li dîv budca ku li salê dîv de têtin. Ji ber hincê budce rêvebirina darayî ya wî wê yeka aboriyan wî welatî ye. Gel bi rêvebirina siyasetên darayî yê di wî welatî ka çi li ber e biketin bo vê salê. Budce ji layenê aborî û kargêrî ve yê welatî planeka kargêrî ye ya darêştî ye, texmînkirî ye ku di mawê wê sala bihêt de li welatekî ew xercî yên pêwîst ka çawa dê hêne dabeşkirin. Her wisa ew dahatê pêwîst Yê tolatî de ku dihêtin salane bo hikûmetê, çawa wî de hatî ser wan xercîya û ser wan sektera xerc bikin anku mezêxin. Textîta malî textîteka muhîm e, hemî gava textîta re'smalî ye, textîta îstîthmarî ye, textîta teşxîlî ye. Pere me hemî gava du, du, sê, sê mihwerît reîsî li textîta malî de hene. Pere dê ji kî ve êt, dê çawa êt, em dibêjinê mesadir temwîl, dê, dê vê pere ji kî ve înin. Musteweyatê êt vî perey dê çend êt ji vî vî qetaî ji vî qetaî dê ku terxan kein kî qetaî dê terxan ken nisbet il texsîs ewe dibêjin îstîthmar me temwîl heye me îstîthmar heye tiştekî dî jî muhîm heye hemî gava ew du tiştî dî dî mihwerî dî heta salê du hezarî mihwerekî dî muhîm hebû dibêjin il mihfeza el malîye mihfeza el malîye divêt tu çawa tewazun bikî te çend neft heye te çend pere heye te çend umle sahbe heye Te çend umla mehelî heye, te çend zêr heye. De heger Xwedê neke, weke eve muşkîla dolarî, wextê dolar tête xwarê, wextê nefit tête xwarê, de îxtîlal li muwazenê çênebê. Mewzûekî dî jî li gel vî mewzûî heye, dibêjine ettewazun elmalî welîstîqrar elmalî. Yanî textît malî çar babet in. Babetê ewel temwîl malî, ku pere têt. Mewzûê dê Îlîstîsmar, dilkîrê terxankî, mewzûê sêyê, tesmîm el-mihfeza el-malîye, te çi hebê, çend erd, zêr, iqar, em îstîsmaratî ji derve, mewzûê malê çend te îstîqrar û tewazun malî heye. Yanî heger muşkîlek çêbû Xwedê neke te çend tewazun malî heye li nav vî. Ev mewzû Mulexes mewzû'ê textît malî ye. Li Iraqê niha her tişt bûye siyaset. Ji perwerdê û komelatiyê û civakî û dariştina mêjûyê ji pênasekirina şwênewaran, daxistin û komkirin û girtina avan, sinûran, rê û banan, danana planên avakirina bajêran, Ji hêzên leşkerî heta kulturî û hunerî her tişt bûye siyaset. Dariştina projeyasaya bûdceya Iraqê ku kareke aborînasane ye kareke aborî ye, ji taybetmendiya wan e. Pispor û şareza di sekter û biwarên cida yên aborî yên Iraqê divê şareza bin û ew biryarê li ser projeyasaya bûdceya Iraqa federal bi dariştina wê ve biden. Keftiye dest wan. Yan projeyasa bûdceya Iraqa federal jî keftiye dest siyasetmedaran û siyaset dadirêje. Berêzan ev e ser û sîmayê welatekê pêşketiye. Welateke ku aramî tê de ya berçav e. Dariştina budceyan li her welatekî pêxemet vê yekê ye ku li wî welatî hem aramî hebît, bêdengî û hem jî pêşkeftin û ciwanî hebît. Anku welatek yê pêşkeftî û standard û ciwan ji encamê budceyeke pêşkeftî û standard û ciwan dihêt. Em ê vê bipirsin, Li Iraqê boçî cadeyek bi vê ciwaniyê bi normalî li naverast û xwariya wê nayête dîtin? Eva hatiye kirin jî li Başûrê Kurdistanê tenahî pê ve diyar e, ji behre budceya xwe mifa wergirtiye. Hesengandinek aborî bo budceyên Iraqê çawa ye? Budceya Iraqê bo nimûne 2018 bo îsal aborînas, bispor û şareza li çi ast dihelsengînin? Kê ev budce dariştiye û kî li pişt e û armanca wê dê çi gehînît? Budceka siyasî ye ya diyar e pê ve diyar e. Budceka siyasî ye. Ji ber hindê jî gelek car ez dibêjim gengeşekirina babetên aborî mefroza pirsiyar siyasetmedara bite kirin çimkî Kawdanê aboriyan, birêvebirina aboriya vî welatî, welatê Iraqê ji layê siyasî ve tête birêvebirin. Lewma jî şirovekirina aborî bo babetên aborî ji layê aborînasan ve hemî gava berovajî derdikevîtin. Ji ber ku biryara serekî ya tlepên siyasiya de. Lewma jî budceya Iraqê budceka siyasî ya sirf e, li dîf hez û viyanên cîhetên siyasî tête darêtin. Lewma jî em neşên pêşbînî yan şirovekirinê bo bikeyn, bêjîn eve divêt hû bît û eve divêt bi vî rengî bête kirin. Ji ber ku eva em dibêjîn wekû aborînas çi cara û siyasetmedar gorî berjewendiyê xwe nakin. Di kawdanê di berteng de siyasî xwe mihtacî aborînasa dikin, bes kawdanê di berfirehiyê de biryarê şitî xwe diden û berjewendiya çawa dixwazîtin. Mixabinî ve dibêjim ji 2005 ta 2017 zor tiştên seyr û semer û entîke di budca Iraqê de dibînî. Eger jî bo xalekê bi tenê vedigeretin ew jî nebûna siyaseteka aborî ya berçav li Iraqê û herwiha Ew destê siyasî ye ku dest bi ser budcê de girtî û dest bi ser hemî biwara û hemî sekterên jiyanê de girtî li Iraqê û bi siyasetkirina hemî layana. Ji wan xalên zor yanî bi rastî seyr, zorbey welatên cîhanê ew ê hewla pêşkeftinê diden, hewl diden budca teşxîlî anku budca bikarbirinê kêm bikin. Li Iraqê pêçewane sal bo salê ev budce berev zêdebûnê ve çitin. Zorbey welatên cîhanê hewl diden budca siyadî kêm bikin û bibite beşekê kêm ji budceyê li Iraqê sal bo salê ev budceya berev astê bikê metirsîdar ve çitin. 40 sedê ji budcê bihête terxankirin bo budca siyadî ev e dîtina min. Zengeka zor a metirsîdar e lê didetin. Her wisa ew budca dihête terxankirin bo weberhênanê. Ta niho yek proje stratejî jî li Iraqê nehatiye danan bo zanîn bi seda milyar dolar hatine mezaxtin bo budca weberhênanê. Erê ka ew proje? Bêguman teban nebikaranîna zanistiya budce li Iraqê bûye sebebê van hemî qeyranên darayî û mirovî û leşkerî û ta dûmayikê ev qeyranên siyasî li Iraqê sebebê serekî Karînana budcê bi şêweyekê xelet, gendeliya berbelav li Iraqê. Kesek ji me nîne ji havalatên Başûrê Kurdistanê ku temenê xwe heta wê radeyê borandbît, serborên berî sala 91ê dîtibin. Heta sala 1991ê Kurdistan bi çek dihate çewsandin. Piştî sala 1991ê serbixweyeke rêjeyî li vî welatî li vî erdî hate hebûnê. Ev yeke dîsan dirûst nebû eval pişt me diyar. Tenê Kurdistan û Kurd li ser vî erdî dijiyan. Li sala 2003 werçerxaneke mezin li ser erdê hemû Iraqê bû ketwar û hirobayan rejîm ji nav birin. Li vî welatî taze pêşketinê dest pê kir. Eva hîn dibînin piştî 2003 li Başûrê Kurdistanê hatine hebûnê. Ev yek e ku behra mezin di dirustbûna wan de vedigere bo behra bûdceya Başûrê Kurdistanê di bûdceya Iraqê de. Bo sala 2018 Iraqê çav bi vê yekê narabin. Welatek wêran, derbeder, awarebûyî, jinavçûyî, kavilkirî, Li hemberî beşekê welatek avedankirî bûdceyeke baş û pêşkeftin, avakirina sekteran, geşepêdana aborî, bihêzbûna pêgehê aborî û heta dawiyê. Ev yek gotinên şareza û pisporan in ew dibêjin çav pê nerabûna Iraqê qebûl naket. Nimûneyek di erdê wê de bi sinorên wê yên siyasî ve ji wê baştir bît ji Bexdayê. Bihêztir bît. Erê bûdceya behra Başûrê Kurdistanê di bûdceya Iraqê de bûdceya giştî çi bi ser de hat? Û boçî ev jimare kêm bû û wê çi rê bidet? Evan ji encamê van em ê zanin. Di projeyasa bûdceya Iraqa Federal ya 2016 an de hindek hejmarên din bi vî awayî guherîn bi ser de hatine. Xercatên serwerî ziyad bûne. Ji bûdceya 2011 20 ji sedê bo xercatên serwerî çûbûn. Di bûdceya 2018 an de ev xercate zêde bûn. Gehiştin 40 ji sedê. 35 trilyon dînar bo temama mûçexorên Iraqê hatine xerckirin. Heft ji sedê bi tenê bo mûçexorên Herêma Kurdistanê hatine xerckirin. 13 milyar dolar bo pêşxistina sekterên naftî li Iraqê hatine terxankirin. Di projeyasa bûdceya 2018 Iraqê de tenanet yek dolar jî bo pêşxistina sekterê naftê li Herêma Kurdistanê nehatiye diyarkirin. 400 milyar dînar bo petrodolar dihêne xerckirin eger projeyasa bibe yasa. Hîç pareyek bo petrodolara xerckirî nahête dîtin di nav bûdceya Iraqa 2018 de bo Herêma Kurdistanê. Şeş trilyon dînar bûdce bo 291 hezar çekdaran ji hêza bergiriya Iraqê di nava projeyasayê de hatine danan. Ji wan milyarek û 500 milyon dînar bo bûdceya 122 hezar çekdaran ji Heşda Şe'bî hatine destnîşankirin û hatine terxankirin. Yek dînar û yek dolar ji bûdceya 2018 an bo hêzên pêşmergeyî di nava projeyasayê de nehatiye nivîsan û nehatiye amaje pêkirin. Anku bi temamî Iraqê hewl didet di hemû peywendiyeke hevbeş de digel Başûrê Kurdistanê dijatiya aborê Başûrê Kurdistanê biket. Ev hejmare metirsiyan diyar dikin li ser proje bûdceya Iraqa Federal ya 2018 an û berjewendiyên Başûrê Kurdistanê di dariştina proje yasayî de. Mewzûê bocê me du muşkilît reîsî hene. Me Herêma Kurdistanê me du muşkîle hene. Muşkîla ewelî em ştî me axivtî em girêdayîne gel mesderekî em nizanin ew mesder dê çi ke dê çendî de ye me noke dibêjin 12 ew dibêjin 12 û nîv û gel mesarîfê siyadî û gel mesarîfê dî hemî îhtîmale heger em mesarîfê siyadî jê bibirin ji vê 12 û nîvî nizanim şeş dêmînin heger ji win şeşî jî mesarîfê teşxîlî sê dêmînin sê dêmînin çar dêmînin nizan yanî em bi wan ve digirêde wan jî berî digote me salêt ewelî digote em 17 sedê nem destûr digote 17 sedê bo Herêma Kurdistanê çi cara 17 sedê bo me nehatiye ebeden xilala wan sala xwe ev heft salêt exîrê dînarek nehatiye bo me firê nekirine eva muşkîla ewelî muşkîla me duwê feradan em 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 dî vî waqiî çîn em dî vî waqiî çîn me nazarîk heye tvêt dî vî vî perey kêm çawa îzafet qîme bikin yanî tiştekî mezin bikin me du nazarî hene hemî gava li vî mewzûî û hez kem evêt muxetetêt malî hemî gava van priority van ewlewiyate wergirin. Nazariya ewle dibêje te'zîm el muxrecat min el mudxelat. Yanî çawa perekî kêm tiştekî mezin tu jê derînî. Tiştekî mezin tu jê derînî perekî kêm. Ta'zîm el muxrecat min mudxelat qelîle. Yê pere dê kêm êt. Bes em şên tiştekî mezin wî perey bikin. Nazariyatî heye dibêjê nazariye tehlîl Barîto, ABC classification. Terxan dikin adeten pîncîh sedê, 35 sedê, 15 sedê. Pîncîh dê qeta'ê yuzîf qîme ala el eqlîm. Yanî bila em em terxan kin perekî zorî mezin bo tiştekî muhîm, bo tiştekî giring, bo tiştekî diyar bê bo bo miletî, bo yuzîf qîme ala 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 tenmiye el-iqtisadiyye bişekil am. Yanî bila tiştekî îzafe ke ser sum'eta herêmê, ser qîmeta herêmê, ser tiştekî diyar bike. Ev e tehlîl barî to gelek dinya fî merhalet nuhûz xaseten bi merhalet em dibêjinê merhalet teqdîm dewletê dinyayê hemî terxan dikin. Bêj me te gelek emsal hene. Meselen Yaban terxan dikir 65 sedê 15 sala terxan dikir bo telîm alî. Feqet Ewlewiyatê wan telîm alî bû, bîna re'sil mal il fikrî. Yanî bila dibêjê fikir pere tînê, ne pere fikir tînê. Vêce ji ber hindê dibê 15 sala terkîza wan ser telîm alî bû. Malîzya, eva nazariya Malîzî bû, dexlê Malîzya hemî deh sala bo muessesatê behsî bû, bo awa. Îsraîl wisa bû. Yanî me gelek hew hene. Tu tu divê tu tu hindekî yanî perekî zor, perekî muhîm, terxankî bî babetekî yuzîf qîma ala ala tenmiye liqtisadîye. Li vêrê babetek heye divêtin em bizanîn. Ew 12 sedê eger budca siyadî jê rakin 12 sedê bo mefrê kin em mustefîd în. Ji ber ku eger 17 sedê budca siyadî tu jê rakey budca siyadî jî digeh te teqrîben nêzîkî 40 sedê digel nefeqat ha bikî miye 45 sedê teqrîben dehek nehûnîvek dimînitin li vî hudûdî dimînitin ji hevdê ji 17 sedê. Eger 12 û nîvê nefeqatê siyadî jî jê cuda kiribin û 12 û nîv bo mefrê kin em mustefîd in teban ekîd lê ji 12 sedê Tu bêyî şinî 55 sedê ji wê 12 firekeyî teqrîben yanî salê hindî biçitin heft milyara heta heft milyar û nîva zêdetir nîne. Eve jî eger tu bê texmîn key tu waqi'ê wê Herêma Kurdistanê de têra bi tenê dana mûça naketin. Erê. Layenên dî yê birêvebirinê çawa dêne birêvebirin ew ne diyar e. Budceya Iraqê ya beref min gote te beref armancên xwe yên siyasî ve diçîtin. Budceya Iraqê ev sala cudahiya wê bo Herêma Kurdistanê ferqiya wê ye di hindê de. Berî nûke gelek car şirovekirinê di me li ser aborê Herêma Kurdistanê şirovekarê di hindê bûn abora Herêma Kurdistanê wekû yek yeka aborî me sihbet ser dikir. Noke em neşîn vê sehbetê bikîn dê çi li abora Herêma Kurdistanê kein. Abora Herêma Kurdistanê li dîv kawdanê niha pişkeke ji abora Iraqê ji ber hindê budca Iraqê wextê em şirove dikin em ê behsê pişkekê ji wê dikin ku ya Iraqê ye. Çend sedê ya ya Herêma Kurdistanê ye. Çend sedê ya Herêma Kurdistanê ye heta noke ev e nehatiye diyarkirin. Dê berev kî ve çîtin heta noke nehatiye diyarkirin. Deng û basê nihoyê evro Dihî îhtîmal e bo hindê çin ku rêja 12 sedê tê de bilind biketin. Salên çûyî ya şazdeh ya hevdeh ya şazdeh ya pazdeh çi budca Herêma Kurdistanê ya cida bû ji budca Iraqê li dîvxwe hate birêvebirin. Kawdanê nihayê em behs ser dikin kawdanekê niyet budca Herêma Kurdistan ya Iraqê de û di niyet birêvebirina aboriya Iraqê de û di niyet rêvebirina aboriya Kurdistanê jî de. Em nizanîn ka siyasiyên li Bexda bi hevkarî digel siyasiyê li Hewlêrê dê gehine çi îtîfaq de li ser wê îtîfaqê em bêjin budce hûlê hate hew em jî li ser wê şirovekariya xwe bikin. Planeka siyasî ye ne zêdetir ne kêmtir. Merem jê ew e hindî bişin wextî ser Herêma Kurdistanê bikin, hindî bişin ew geşe ya ya bêjin ya cuz'î anku ya nisbî ya rêjeyî ya li Herêma Kurdistanê rûy day ew ê geşê bi rastînin ji ber ku ev e bûbû wereqeka bêjin ya wextî ser wet hate kirin û bûbû wek wexteke mezin ji layê hawwelatî ve ji layê xelkî ve ser sîstemê hikûmraniyê Bexdad hate kirin. Bişên evê geşê bi rastînin da ku ew wereqe jî dest dane mîne tom tenê bo meremeka siyasî ye. Çi 12 sedê bit kêmtir lê bê zêdetir lê bitin merem jê siyasî ye û hîç binemayeke aborî bo nîne. Heta ku tomarkirina bernamê vê hefteyê taybet li ser projeyasa bûdceya Iraqa Federal ya 2018 an, projeyasa nebûbû yasa, li Encûmenê Wezîrên Iraqê hatiye rawestandin heta ku pêdaçûneke din bo hejmar û datayên di nava projeyasayê de bihêne kirin. Lê bi her awayekî be, şareza û pisporên aborî li Başûrê Kurdistanê geşbîn nînin di parastina berjewendiyên Başûrê Kurdistanê di proje bûdceya Iraqa Federal ya 2018 an de, heta eger bibîte yasa jî. Di dawiya bernameyê xwe yê aboriyê vê hefteyê de em gehiştin encamekî ku divê em pişta xwe li ser Iraqê negirêden. Ji ber ku Eger em li ser Iraqê rawestin heta ku bûdca me bi hinêrît û em çaverê rêya wan a dûr û dirêj bikin. Ka çawan di gelek bûdceyên din yên Iraqê ku behra me dihinart bi kêmî jî ba dihinart û gelek rêyên din yên dirûstkirina dahatan li Başûrê Kurdistanê me hebûn. Ew cadeyên ku hîn dibînin di qêrkirîne di ciwanin bi hêsanî trombêl li ser hatin û çûnê dikin wê yekê digehîne ku projeyên li ser wî wextî û li ser wî demî Bi ciwanî bi rêk û pêkî me bi dawî tînan. Nûke Iraq ya hewl didet bûdceya me ber bi ber bi kêmiyê bibet û nehêlît em hîç projeyeke ne nîve rê, ne timamkirî, ne nêzîkî timamkirî, ne jî plan bo darêjtî timam bikeyn. Anku eger bi hîviya bûdceya Iraqê ya 2018 vebît, projeyên me hemî dê bi vî awayî mînin. Ne heta 2020 ê. Heta 2120 ê jî Iraq ne ya amade ye çi bûdceyekê bo pêşxistina Başûrê Kurdistanê bihinêrît. Ev e gotinên şareza û pisporan in û encamê bernameyê ji şîkariyên wan derketîne. Ta aboreke din her şad bin.